Îro roj roja Efrînê ye. Li Almanya li bajarê Bonê bûm. Bon salên dirêj li Bonê jiyam. Bon paytexta xelkê Efrînê ye. Piraniya Kurdên ku li Almanya li bajarê Bonê dimînin Efrînî ne yanî. Kar dikin, di karê xwe de jî bi rastî serkeftî ne. Li wir Zekî Îso heye. Şêwekar e, ressam e. Karê xwe yê ku berê li Efrînê dikir Li Bonê berdewam dike. Li ser textan resman çêdike. Piraniya resmên ku çêdike yên Efrînê ne. Wêneyekî min jî li ser textekî çêkiriye, diyarî min kir, nîşan bidim li vir. Ev min xwe re anî stodyo ji ber ku min soz dabû wî. Min got Zekî soz ez ê sûretê ku te ji min re çêkiriye bibim stodyo li Hewlêrê nîşan bidim. Gelekî ciwan çêkiriye, li ser textên taybet çêdike. Ev e cîmî ye. Binêrin, ev çêkiriye. Ciwan e bi rastî, diyariyeke gelekî ciwan e. Ji şêwekarekî Efrînî ev diyarî ji bo min were û hûn dibînin logoya Rûdawê jî li ser çêkiriye. Temaşevanên Rûdawê ne. Ev aslayfek min amade kiriye. Aslayf jî weke her carê bi vê telefonê min ji we re çêkiriye. Yani hem vê telefonê me kişandiye hem jî vê telefonê me montaj kiriye. Temaşe bikin wê kêfa we jê re were. Zekî Eysu. Navê vî camêrî Zekî ye. Xelkê Efrînê ye, li Bonê dimîne. Selah Mûsa dostekî min î kevin e, ew jî xelkê Efrînê ji min re got dil bixwîn. Berî tu biçî Kurdistanê vegerî Kurdistanê tu gerek Zekî bibînî. Çima min got? Got diyariyek ji te re amade kiriye. Zekî tu çawa yî baş? Ez baş im çawa yî? Xelkê ku dere Efrînê? Ez ji Efrîn im, eslê min ji Bênê ye, bes ez li Efrîn bûme û li Efrîn mezin bûme. Çend sal in vî karî dikî, karê çapkirinê? Karê çapkirinê û karê wêneyê bi dest ez şiwêkar im. Min bû belkî 33 sal in ez vê karî dikim. Gelek e. Li Efrînê min vê kara jî pir kirî û li vir salê 2010 de min cih girt li vir li Almanya. Tu çi salê hatî Almanya? 2011. 11. Efrînî 11. 11 11. Em bi Efrînî deng kirin. Bi Efrînî deng kirin. Her kes bi diyalekt û zaraveyê xwe deng bike. Hinek sûret dîmen min li vê derê dîtin ji bo min balkêş bûn. Ez dixwazim tu ji min re behsa wan bikî. Ev ev dîmenên herêma Efrînê ne. Erê. Niha hevna hunermendê hunermendê. Ev te bi xwe girtine. Yan te ji cihekî din anîne. Ê sûretê di Efrînê tiştê ji Efrînê min bi xwe gî girtine. Bavê Selah e. Ev bavê Selah e wê milê çepê ne. Erê. Bavê Selah, Adîk, tengurvanê bi nav û deng, Reştê Memçiçanê. Elî Tico, Elî Kopê, Cemîl Haro, Omerê Cemlo, Ednan Dilbirîn. Tabî pir in hunermend pir in bes min hevna niha Ev dîmenên Ev jî wêneyên folklorî min bi xwe girtine heva li Efrînê min girtin. Folklorê Efrînê. Te bi xwe re anîn ji Erê min bi xwe re kî ji Efrînê anîn. Demê ev sûretna niha ev du markek wekî çû ana tiştekî li ser têxt ez hana xweştir çêdikim. Taswîr dikanin ser birwaza, ser wereqa, ser belû der çêkin lê min xwest tiştekî li ser têxt çêkin tiştekî hana nû ye. Gelek ciwan e. Erê. Vî textî tu ji ku derê tînî? Ez marketa dikirim, tabî ne ji vê tiştê re çêbiye lê ez hazir dikim, amade dikim ji bo çapkirinê û bo vê tiştê. Zekî ev xerab nabe, têk naçe? Na, heva niha em karin bi avê bişûn, bi sabûnê bişûn, giştik were şiştin ne jê nabe jê here. Hemû dîmenê Efrînê Gişt dike erê. Efrînî baş e. Çi xweş e ku her kes qîmeta cihê xwe bizanibe rastî. Yani tu ji bajarê xwe hez bikî, tu ji Kurdistanê jî hez dikî. Ew haye. Ekîd vanekî ye. Baş e. Û niha tiştin din jî heye sek niha min xwest ez vê jî xuya bikim. Niha ez kê demjimêrekî demjimêrekî saetekî ez kê bi dar 366 çi ye? Ka wê reqemê ji min. Erê 366 gund in Efrînê hene. Efrîn 366 gund in. Marûf e bi vê Rawê. Niha ez saet heye me kê bi dorxîm demjimêrekek kê bi dorxîm ma çima ne tiştêk Efrînî ji be niha mesela ez ji Efrînê me min hona kir. Kesê Kobanê hebe, kesê Qamişlê be her kes ji warê xwe hez dike yanê. Min xwest tiştekî hona ez amade bikim. Tiştekî din bala min kişand. Dema ez derbasî vê vî cihî bûm ev ev panorama Efrînê. Efrînê erê. Ev min girtiye lê 5-6 suret bûn min tev hev dikir û panorama Efrîn min çêkir. Efrîn cihê herî bi dar û ber li Rojavayê Kurdistanê herêma Efrînê ye. Efrîn bi darên xwe yên zeytûnê jî gelekî navdar e. Ji ber wê yekê min vê derê gelek cihên tabloyên yan jî sûretên ku te çêkirine, dîmenê te çêkirine zeytûn tê de ne. Erê. Mişteriyê te piranî Kurd in yan Alman in? Na, ê piranî Kurd in û bes li vi derê Ereb jî tên, Alman jî tên, cî çopê ye, çopkirine. Alman tên çi gerekî xwe bê çop dikin, derdikin. Lê Tiştî Efrînî bêtir ji Efrînê tên cem min yanê tiştî niha Alman netê suretê Efrînî naxwazê. Teknolojî pêşketina teknolojiyê tesîr li karê we nekir? Çima kar kir bes demê niha mesin destpêkê me bi desta kar dikir. Lê niha bigî ser komputer e. Baş. Be tu ka were ji min re bibêje te ji min re çi diyarî hazir kirî? Ez ji bo wê diyariya xwe hatime. Ez ê bi xwe re bibim. Bes ez ê bi xwe re bibim. Şalê şalê bi dilê te bê. Min hîn nedîtiye. Gelekî spas. Zor zor spas. Rûdaw e. Erê, tu li rolê Newrozê me te li vir diye. Ev Newroz pîroz bê, manê ew jem te bimînê û logoyê Rûdaw min ji te re daniye. Zor zor spas. Hûn Rûdawê temaşe dikin. Erê. Hemû temaşevanê Rûdawê ne. Zor spas Zekî mala te ava, destê te sax. Şalê bi dilê te bê. Gelekî ciwan e rastî binêre. Ciwan çêkiriye ez yanî ku toz girt ez paqiş bikim. Paqiş bê tê şiştên tişt nabê. Text jî xero Text jî xero nabê. Dikarim daleqînim jî vî Erê. Zor spas.